Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişk biret rezdar salavet Xudê ser hemiya bin her cehîn lê bin duat kem Rabbil Alemin xêrê û bereketê bêxte nav malê tewe hemiya da. Ve Rabbil Alemin taat û îbadetê me xêraka qebîl biket inşallah bikitet mîzana hesenatet me da roja qiyametê. Ev em û hîn careka dî bo bernamê hewe gotara ayînî geşt nefêk û du babetekê nîmeyê bo he destnîşan kirî ew jî Xwedê hez ket me ferî dît em behsê zekatê bikîn. Dana zekatê. Zekat rastî ku ev êkê ji rukneke ji erkanê îslametiyê Xwedê Teala et ferz kirî yanî ser me ku em bikîn wekî Rebbil Alemin biştin ve eqîmûs selate ve atûz zekate. Yanî zekat, dana zekatê û kirina nivêjê her duk pey ve girê dan. Mena her duk îbadet in vê her duk bide, bêne dan. Êk îbadetê bedenî û leşî ye ku nivêj e, êk îbadetê malî ye ku zekat e. Vê zekat bihête dan. Teb'en zekatê jî şertê dixwe mercê dixwe yê tey. Meselen ji ruknê tu wê te malek hebît, ew malê he 20 misqal tê hebin, boyê 20 misqala yanî 85 gramê zêrî hebin. Meselen çi pare hebît, çi zêr hebît, çi zîv hebîtin. Yê danayî bîtin. Ev porê henê hin meblex bît ku 85 gramê zêrî pê bihêne kirîn. Û dîsa salek jî ser de çi bîtin. Salek jî ser de çi bît. Ev e nisbet wî malî. Vîca êkî dikana hey, êkî marketeka hey, êkî ticaretê diket, êkî seyerat kirît û difiroşît, êkî qit'êt edî dikirît û difiroşît, êkî xaniya dikirît û difiroşît. Muhîm bîzaê ticariyê hey, bazirganiyê hey. Ev bazirganiya he vêtin yanî 20 misqalê zêrî tê hebin û ku 85 gramê zêrî û çend yanî bêjnê yanî 85 misqalê zêrî tê hebin û sala jî ser da çi bît. Yê dîtir meselen êkê çêlê tey, biznê tey, hiştirê tey, gulkê tey evê tenê jî zikatiyê tê de hey. Ewa jî heke tu bêyê sehkeyê bo te xir tefsîlî navarok berfirehî ya behskirî. Dîsa yê zîraetî biketin. Meselen dexlin, cihe, nûke, nîske, birince evê dikin. Evê tiştê zadê xanê qît tê de hebîtin. Eva jî zikatiya tê heye lazim e em zikata xwe evê eve hebin divê zikata xwe lê biden. Em naçîn tefasîl û navarokayê behs bikeyin. Em dê bes behsê Me divêt em wesa tiştekî wesa bêjîn ku Îslamê em ê hewl day, em ê pal day ku em zikata malê xwe derbixîn. Giring e ser vê bihête şûlkirin xelk zikatê bidet. Dê çewadet vê tu biçiye def melayekê, def seydayekê, def alimekê pisyara xwe bike bêje min ev malaya heye seyda. Çawa zikatê bidem? Zikatê bidime kê, kê dikevîtin, çawa dê zikat ser min rabît? Ev e pisyar e ya şer'î ye vê tu biçiye def melayekê, alimekê bo te tefasîl û naveroka bêjî. Bes ya giring e tu biçî zikatê bideyî. Ji ber hindê Pêxemberî gotî sala selem wextê Muaz fire kirî Yemenê got ya Muaz bêje xelkê Yemenê ewil tiştê tu dibêjî bêjê bila şehade biden. Heke şehada da bêjê bila nivêja bikin. Heke nivêj kirin bêje zengînê tu zikatek ser malê he ferz e jê we bigire û dê diye feqîrê tu wana. A bi vî rengî Pêxember sala bin nîşa Muaz da kurê Cebelî Xwedê jê razî bît. Eger em bên sehkeyînê dewleta Îslamê ku zikat rastî dana zikatê dewleta Îslamê êkem dewlet bû. Ew yanî mezinêt bisilmana Pêxember sasa bin Ebu Bekir, Umer, Usman, Elî bên sehkeyîne Umer bin Ebdulezîz Xwedê ji xwe razî bît. Ev mezinêt bisilmana êkem mezin bûn şerê zengîna kirî zikat lê wergirtî û îna daye feqîra. Û bergirî li feqîra kirî û çavdêrî li feqîra kirî û mafê di feqîra parastî. Ji ber hindê lazim e em hemî hewla xwe bideyin, hemî pê kola xwe bikeyin, evê têt bîte mezinê bisilmana, evê têtin bîte berpirsekî bisilmana, ew bît yê ji Xwedê tirs, ew bît yê dîf menhecê Xwedê biçît, ew bît yê guhdariya Xwedê biket bo heke çi neket mafê feqîra dê ji zengîna we girî dirîte, dirîte feqîr û hejara, nahêlît feqîr û hejar nav welatê wî de bijîn, her wekî Umerî eve kirî, Umer bin Ebdilezîz, Umer bin Xetab, Ebû Bekir Sidîq, wextê hindeka gotê em zikata malê xwe nadeyin, Ebû Bekir ceyşek hazir kir gotê wellahî evê Karkek ser zemanê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zikat dabît û ev rike biştê ez nadem, gotê ez dê şerê wî kem. Çimkî çi ferq navbeyna zikatê û nivêjê nîne. Ji ber hindê giring e ha ev zikate bihête dan. Nîne miletekî heke miletê wa zikata malê xwe neden îlla feqîrî û qeyranî û hejarî. û kulf û xela di nav civakê de, hişke salî di nav civakê de dê peyda bît û dê mişe bît. Ji ber vê çendê heker heker çi nebît heker ji ber ji ber vê yanî zikat bihête dan, divêt zikat bihête dan da xelk tûşî qeyrana û musîbeta û nexweşî û karesata nebîtin. Xişkbirayê Rêzdar em bên sehkeynê dana zikatê, derêxistina zikatê di ayînê îslamê de rukneke ji erkan e. Yê baweriyê pê neyînî dê kafir bîtin. Yê nedetin dê gunehkar bîtin. Yê nedetin û û tewbe neket û berdewam mînît heta bimrît roja qiyametê dê hête îzadan. Ezabeke mezin dê xotin ev mirovê he. Xir dê bine agir dê rexêt wî den, dê pişta wî den, tanişta wî den, dê serê wî den û dê havêne di agirê cehenemê de. Diviya mirov hişyar bît vê çenda he, ev malê henê nebîte sebeb, zikat mînte ser te û tu zikatê nedey, vêca tu bi wê gunehkar bî, xwe îza bidey. Wîca şinîka vî malî tu bihêlî, bo êkî dî bihêlî dîfte re bihêt, ew jî gunehê pê biket, sera guneha wî jî tu bihêye îzadan. Tu çi mecbûr î tu we bikî? Zikat û malê xwe bide, çimkî ev mala malê Xwedê ye. Xwedê ev maleyê kiriye destê te de. Pêkola xwe bike malê Xwedê jê derbixe. Heqê feqîr û hejara jê derbixe, di roja qiyametê tu nehê ezabdan. Da tu ji vê guneha ha xilas bî. Û ji bilî vê jî ew kesê zikata malê xwe bidet, rastî ew kesê henê mirovekî gelekî merd e. Mirovekî gelekî bawerdar e. Bisilmanekî gelekî xwedan dil e. Çimkî gelek bisilmanên tey rastî ev ji kes zikata malê xwe naden. Ew mirov, mirovekî gelek weliyê Xwedê ye evê ku zikata malê xwe diden. Ji Xwedê Teala dibêjtin, Innel innel muttaqîne fî cennatin we uyûn, heta dibêjtî we fî emwalihim haqqun lissaîlî wel mehrûm. Yanî ew evê ku malê xwe derdixît, ev ji mirovê muttaqîn yanî hesêb têde hesêbkirin û hejmartin. Herwesa muwasifatê mirovê mu'min ev ye ku ev ê zikata malê xwe didin. Wekî Xwedê Teala dibêjît, Wel mu'minûne wel mu'minatu ba'duhum ewliya'u ba'din ye'murûne bil ma'rûfi ve yenhewne anil munker ve yuqîmûne s-selate ve yu'tûne z-zekat. Yanî yanî zikata malê xwe derdixin. Ev ew kes in ev ê Xwedê heş wan diket û ew jî heş Xwedê Teala dikin û ji mirovê teqwadar in. Ji Dana zikatê xişk û birayê rêzdar ji wan egeran e ku milet rabîte ser xwe, xwe ragirît, feqîr xwe ragirît, feqîr peyl bît, bihête bi hêz kevîtin, welat bi hêz kevît, civak, komelgeh, xêzan bi hêz dikevîtin. Pêxemberî gotî sala selem, Rebbil Alemîn bêjtin, Ellezîne în mekkennahum fil ardî eqamus-selate we atuz-zekate. Yanî nivêj û dana zikatê êkê ji wan êkê ji wan binema ne Ku esbabê temkînê ne hêz û quwet Xwedê Teala dite mirovî. Ew kesê zikatê didetin, nefsa xwe paqij diketin, malê xwe paqij diketin. Xwedê Teala dibêjtin, Xuz min emwalihim sedaqeten tutahhiruhum we tuzekkîhim biha. Nefsê xwe, rihê xwe, bedenê xwe paqij diketin ji guneha, herwesa malê xwe jî, malê we jî pê paqij bîtin. Dana zikatê wî ji wan bîte wan eger, bîte eger, Ku mirov roja qiyametê biçite bin sibera erşê Xwedê Teala, ew roja çi siber nebin îlla siberê sibera xwe erşê wî nebîtin. Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihî yewme la zille îlla zilluh. Êkê ji wan ew kes e, ew ê zikata malê xwe didin. Ew kesê zikata malê xwe dide belgeya rastî ser wê çendê ku ew kes heş Xwedê diket, ew kes heş komalgeha xwe diket. Ew kes ew e Yê heş axireta xwe diket. Ew kes ew e yê heş xêzana xwe, miletê xwe, civakê xwe diket û hez diket civakê wî, miletê wî yê ava bîtin. Ew kesê zikata malê xwe didet, a ew ji van kesê tenê ye ku dilê tu yê paqij bûyî. Zikat malê mirov yê zêde diketin. Bes ew ê zikatê nedet, malê wî dê pîç ketin. Yemhequllahu riba we yurbi sedaqat. Zikat sedeqê tê tehsîbkirin û ev sedeqe tu bideyî Xwedê Teala yurbi sedaqat malê te dê zêde ketin. Ji ber hindê geleka giring e hejêkirin û hevalînî çêdibit nav civakê de, duayet bisilmanan dê bi dest xwe ve înî û ew edaleta îlahî ew Xwedê Teala danayî nav bajêrî nav civakê de ku ev edalete dê tehqîqa wê bît, dê cêbecê bît ku feqîr nemînin, hejar nemînin, xaseten heyva Remezanê ku gelek zikat hête dan, Pêdivî ser te tu lê bigerî, kî ne feqîr, kî ne ji hejî ku zikat bo bihête dan, kî ne yê ji yêt misteheqê zikatê, ku ew jî gelek in rastî, deyndar in, feqîr in, Ew in yê çi yê mal dest wan nekevît. Her wisa merakizê tehfîza Quranê ne, ulema ne, cihê ulumê şer'î û zanistê şer'î tê de têne belavkirin. Pêkolê bikeyî çi zekata xwe bigehîne ev ê tenê. Heta em hîn bi bernamê hewe gotara ayînî digehîne FEKO du bo babetekê diyênî Xwedê şa razî bît. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuhu.